Çi dibêje te? La yedxulul cennete deyyûs. Yê deyyûs bêje te naçe cennetê. Sahabî dibêjin ya Resûlallah menî deyyûsû? Bêje yê deyyûs çi kes in naçe cennetê ne me ku heta nû yê ehlê kufrê ne û yê gunehkar me ev lafza hani ev gotina me ji te seh nekirê hî dibêjin. Ev çi gotin e? Ed-deyyûsû lezî la yexarû ala ehlihî dibêjitin. Yê deyyûs ew kes e dibêjitin. Yê di mala wî de keça wî, pîreka wî û em bêjin xawî, serqot bitin haşa şehvetê bide ber derî. Welê şehvetî biçe ber derî. Ew zalamê, ew kurgê nebêje yadê, xa min, keça min, pîreka min tu xeletî. Vê tiştê neke. Xwedê û pêxember heram kiriye, naçê bitin. Vê gotinê nebêjitin, jê razî bibitin bêje wey hino. Ma ne özgürlük e, em ser çi wextî ne ma em çerxê Hazret Beriya Nuh 571 de ne, em çerxê tekolojiyê de ne, zemanê tekoya Seyda Amî heway wek pîremêra ne. Heger hû bêjitin ev e wekî deyyûs. Lê dibêjitin ew kes jê aciz qebûl nekiriye. Hine çimku welê ne, dibêjin Seyda kêm û nakî û ne, yo me nakî dibêjitin. Çawa em bêjî ew mesûliyet ser wan radibin? Heger kiçkariyê bêne hîn ser wan serkin bî. Hewa bo ayet, hedîs, ehlaqê Quranê gotiye ya hewa nakin. Ser wî halê xwe dewam dikitin. Em ê baba hingê bêje ev îmtihana te ye, çunku kurê Nuh aleyhîselam jî pê neçûwe. Pîreka Lut aleyhîselam.